Di çarçovaya heman mijarê de hevseroka giştiya Dem Partiyê Tulay Hatim Oğlarê piştî civîna koma Dem Partiyê bersiv da pirsên rojnamavanan û got ku pêwîst e şert û mercên fîzîkî yên Brêz Abdullah Öcalan bên başkirin. Her wekî dibêje ji bo Brêz Öcalan karibe kongreya xwe ango kongreya PKK kom bike divê derfetên wî bên ava kirin. Sayın Erdoğan'la görüşme Mecbrê Erdoğan daxwaza hevdîtinê kir. Gotin ku piştî cejnê dikarin hevdîtinek pêk bînin. bir bilgi bizimle paylaşıldı. Adaya gitmeyle ilgili zaten bizler yetkililere Ji bo çûna giravê me ji rayedana re daxwazên pîwîst ragihand. Hîna bersiv nedane. Em li vê derê carekê din daxwaza xwe dubare dikin. Helbet şandeya me dixwazin biçin giravê. Di vê mijarê de divê rayedar erka xwe bicîbînin. tabii ki gitmek istiyor. Bu konuda da yetkilileri görevlerini yapmaya davet ediyoruz. Türkiye'nin demokratikleşme gibi, Kürt sorununu çözme gibi çok temel sorunlar Li var. Tirkiye mîna pirsgirêka Kurd demokratîk bûna Tirkiye pirsgirêkên pir girîng hene. Ji bo vêyekê em weke Dem Partî diyar dikin ku pîwîst e pêvajo pêş bikeve hevdîtinên îmraliyê bidomin. Di heman demê de pîwîst e şert û mercên fîzîkî ya Brêz Abdullah Öcalan bê başkirin. Ji bo karibe kongreyê xwe kom bike derfet bên avakirin. Ji bo me hîne ev pêvajo berdewam dike. Geldi mi? Bir de heyetin Nevroz'dan önce adaya